Sûretê Beqera ayet 256 dibê femen yekfur bittaxûtî ve yu'min billahî kesê go kafir bibe bi taxût. Kesê ku bi taxûtî kafir bibe yanî taxûtî red bike, taxût înkar bike û ve yu'min billahî û îman û bawerî û teslîmiyetê bi Allah bêne, meze ewil Xwedê Teala dibê wa taxûta red bikin, bi wan taxûta kafir bibin û îmanê, baweriyê bi Allah û şerîet û pêxember û dînê wî bênin, ha hingî feqed istemseke bil-urwetil wusqa wî xwe bi qulpa asê, wî xwe bi benê asê girtiya, go la infîsame leha, go qutbûn jê re nîna, qutbûn ji wî benî re nîna. Însanê dinyayê bi bi Xwedê kafir dibin, kafirê bi Allah in, kafirê bi şerîeta wî na, yanî înkara şerîeta wî dikin, kafirê bi pêxemberê wî na, kafirê bi dînê wî na û îmana wa bi taxût û komunîzmê, sosyalîzmê û qanûnê beşerî. Ez ji te re bêjim va layîqliqê, demokrasiyê, hîndûîzmê, şîntoîzmiyê, mecûsîtiyê, êzîdîtiyê, filihtiyê, yehûdîtiyê welhasil navê wa çi dibê bila qanûna Xwedê hemû yek in. Ewana jî îmana wa bi wa heya û kafirê bi Xwedê na. Em jî îmana me bi Xwedê heya û kafirtiya me bi taxûta heya. Ez kafirê bi taxûtî dibe ku her misliman bi serbilindî, bi bi eşq û şewq, bi keyf bêje ez kafirê bi taxûtî me. Erê. Ya wê got Xuda ê got bi Xudayê min ne bawer bê, bi kîtaba Xudê ne bawer bê. Ya kîtaba Xudê hemîkî jî qebûl bike lê qebûl nakim. Mesela vê kîtabê, vê şerîetê, vê Quranê hemûkî bê min qebûl, ez hemûkî qebûl dikim lê aha vê ayetê tenê ez red dikim. Ez vê tenê qebûl nakim. Dîsa bi wî kafir. Weke ku hemû înkar kiribê. Ez Muhammed pêxember hedîsê wî, gotinê wî hemûa qebûl dikim lê welaha ev hedîsa wî ez qebûl nakim. Yani em zanin ku pêxember gotiya, zanê ku pêxember gotiye lê dibê wela li hesabê min nayê ez vê qebûl nakim. Ev li hesabê min nayê keyfa min jê re nehat. Hemû gotinê pêxember, hemû ayetê Quranê qebûl dike lê wela aha vê hedîsê yan vê ayetê qebûl nake. Dîse bû kafir. Dîsa weke ku înkara hemûyî kiribî. Înkarkirina yek gotina Xwedê û Pêxember weke înkarkirina hemû gotinê Xwedê û Pêxember e. Ferq nake.